Merheba guhdarên delal, qedirbilind û hêja. Îşev jî herfa şînê 53 heb gotinê bav û bapîra em ê ji xwişk û birayê xwe re rêkin û em ê diyariya hemî guhdara bikin. Şahidê rûvî qemça rûvî ye. Şam dûr e, mişar jî dûr e. Şam şekir e, welat ji şekir şîrîntir e. Şahî rewşa dinyayê ye, mirin emrê Xwedê ye. Şehîd ji heft bavê xwe re şef'etçîn in. Şehîd namirin. Şer berdaye taxa xwe çûye li ser darê rûniştiye. Temaşa şer ji dûr ve xweş e. Şerbeta her kesî li gor qedeha wî ye. Şerbikê nû avê dicemidîne. Şerê jin û mêran heta êvarê ye. Şerê kûçikê wan li ser sergoyê me ye. Şerê xwibxwitiyê neyê serê gurê çiyê. Eywax. Şerîet şermê naxwaze. Şerm şerefa jina ye. Şixul ne tişt e, çi bikim şev li pişt e. Şev saî be, roj ewr be, sal xerab e. Ez dubare bikim bo ku viya baş bi guhê we keve. Şev saî be, roj ewr be, sal xerab e. Bûk mezin be, zava biçûk be, mal xerab e. Şaşik li serê kê be nabe mele. Şev yek e duz hezar in. Şeva reş çêtir e ji cîranê xayîn. Şeva tarî ji êvarê re tarî ye. Şevbihêrka cilînan piştî dozdê şevê dest pê dike. Şevreş kelê mêran in. Şewqa wê daye newqa min. Şeytanê yetîma heft in, ev ê jina 27 in. Şêr bi pencê xwe, mêr bi lepê xwe. Şêrê pîr dibe qişmerê rûviyan. Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Şêrê baş li newalê xalî bi tenê digerin. Şêrê çavtê, şêr çavtêr e, hem dixwe hem dike xêr û bêr e. Şêwr sinet e. Şêwra jina bêriya bizina. Şêx nafirin mirîdê wan wan difirînin. Şikefta 120 perher 20 şikefta 100 pezherê wê 101 pez jî here. Şirîk şirîka jîr dikin, hewî hewiya pîr dikin. Şivan dizane dawiya pez li ku ye. Şivanê leheng bizina şeng wê niha bên guhera sing. Şixul çek e li milê xwe ke gava hewce bû veke. Şixul biçûk e mezin neke. Şixulê xwe bike bi esasî da dilê te neke tasiwasî. Şixulkurê xwe be ezîzê ber dilê xelqê be. Şîn şînê, şahî şahiyê tîne. Şîn û şahîn bi dor in. Şîrê dayika me di pozê me de anî. Şîrê kerê çiqa pir be ji caşê kerê re ye. Şîret li keran nabe. Şîva şevê tune. Dawa axatiyê dike. Belê. Şûjinê di çavê xwe de nabîne, derziyê di çavê xelqê de dibîne. Şûr di destê mêran de disincire. Şûr ji kalan derkeve êdî nazivire. Şûr kalanê xwe nabire. Şûrê qetilê di destê te, rehma Xwedê di dilê te. Şûrê tazî xûnê dixwaze. Şûşa dil ku şikest êdî nacebire. Ji vir pê de Herfa yê. Ya dilan nayê milan. Ya hilnegire bar yan jî neke hewar. Hinek bi malê xwe, hinek bi canê xwe. Herfa yê û zê û hinek jî ê din tevî dihev in. Yekî bi xêr çêtir e ji hezarê bêxêr. Yekî xwe bêje, dudoyê hevalê xwe bêje. Extiyarî sed eyb û ar î. Yê ji hespê ket birîndar bû, yê ji kerê ket mir. Yê ku jina xwe netirse, ne tu mêr e. Yê ku kar bike birçî namîne. Yê li hêviya yarê ma heft sal bê jin ma. Yê nexweş namirin yê ecel hatî dimirin. Yê xerabî jê tê qencî jî jê tê. Z. Zanayê bi Xwedê her zana ye. Zarok bi ketin û rabûnê mezin dibin. Zarok biçûk in serêş in, mezin in dilêş in. Zarok fêkiyê malan e. Zarok li dest li ser destê dê mezin dibe. Zarok negirî dayik şîr nadê. Zarok şehnaya malê sebra ber dilê dayik û bavan e. Zarokê meriv Zarok meriv dibin ber derê dujmin. Zavê me çi zava ye, tenya do li riyê me geriyaye. Zeman çi zeman e, pisîk bûye pêlewan e. Zengîn di gorê de jî natebitin. Zewaca bêdil ji ezabê gorê xerabtir e. Zêr biçûk e, bihayê wî giran e. Zêr zane, zor zane, devê tivinga mor zane. Zik ne tişt e, esil pişt e. Zik têr e, belê çav birçî ye. Zik birçî tir dibin, çav birçî Zikê birçî têr dibin, çavê birçî têr nabin. Zik neêşe, dev nabêje. Zikê têr haya wî ji yê birçî tune ye. Zikê xwe neelîmîne du nanan, bejna xwe neelîmîne du xeftanan, bi dest nakeve her dem û zemanan. Zikê zaroka tije ye lê zimanê wan nagere. Mêr dîwarê derva ye, jin dîwarê hundir e. Zilam ji pîrekê ye, gayê cot ji çêlekê ye. Ziman ar e, hem yar e, hem neyar e. Zimanê girtî serê rehetî. Zimanê dirêj ecel nêzîk dike. Zimanê xwe bibire, cihê xwe bikire. Zimano leq leq, seriyo teq req. Zêr e zirezira wî kerî, wî gur wê gur bîne ber derî. Zirbav nabe bav, bav nabe zirbav. Zirt û û bi forta zirt û firt karê qelsan e. Zivistan bi sar û serma, bihar bi gul û nerma xweş e. Zivistan bi xew, havînê bê dew nabe. Ziyareta bê keramet qurbana heq nake. Zînê mihînê li bizinê kiriye. Zor gizirê radike. Zozanê rind çiyayê bilind. Zavê mala zavê malê zava mal bire rex xezûran seyê ser tenûran. Em li vir jî gihîştin dawiya herfa şînê û a yê û a ze. Her yekê hinek me çêkir. Him bimînin di xêr û xweşiyê de hûn hemû emanetê Xweda bin.